Gaveke nû di jiyana teknolojiya çêkirî rîmankî de hate avêtên jaliyê zanistên Britain University of Sussex ji bo bêhkirinê got wekû rastiyê diyar bide. Di dema gobikarîner dergehê girîman vedike bi ser daristanê her yekser bêhneke li gorî rewşa wê tê belavkirin. Ev serboreka pir seyr e ji ber ku di dema tu dixwazî jîngehê naz bike û di heman demê de jî bihana wê jî bike. Teknolojiya hilmê ji berê ve hatibû bikaranîn di filmê Smell of Vision di sala 1960 de. Zanist dibêjin got ew teknolojiya wê dîsanê vegere. Peywendiya behestan re, bîranîn û kirdara bikarînana bêhkirinê, bêhna nexweş di kîrahiya têgehiştina me de, ew tiştekî nayê bawerkirin. Bê em çi karin bi teknolojiyê re bikin? Ev ne tenê ji bo kêfxweşiyê ye. Halivir ew bi ajokere alîkar e di ajotinatirin bêlê de. In this demo, we wanted to Di vê ezmûnê de me xwest got bêhna giyamiskê bikar bînin di her demê de ji bo got ajotin sînorkirî be. Bêhna giyamiskê dihêle mirov aram bibe. Telefon jî dikarin hoşdariyê bidin di rêka belavkirina bêhna nexweş ve. Karsaz niha ev teknolojiya bikartînin bo bandorê lêkiryarên xwe bikin. Ev ne tenê ji bo firotina li bazaran e, lê dikare logoya xwe çê bike û firotinê di rêka bêhnê de bike. Nimûne, ger tu li pertûkxaneyê bî û bêhna qehwê bikî, wê dilê te here. Tu bixwazî wê vexwe. Magyonî dibêje bêhin tiştekî pir girîng e di jiyana mirovan de. Wekû mînakê demagozilan bêhna hêsran dikin, hormonê testosteronê kêm dibe û dihêle pir diltenik û hestiyar bibin. Karvedana hestên mirovahî dikare bibe beşek ji teknolojiya nû ve. Di danûstandina robotan re, em çawa dikarin baweriyê bi wan bikin, ger ew mîna me bêhin bikin. Gelekî balkêş e û hinekî metirsiyar e bo hinekan dê paşerojê de. Zanistî dibêjin tanûha hîna hestê bêhnkirinê baş bi kar nehatiye. Dibe got bibe sedema avêtina gavên mezin dê teknolojiya nû de.